Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa hijêkirina Pêxember aleyhîsselatu wesselam bikin. Rojekê Hezretî Umer ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam re got, Got ya Resûlallah, got nefsa min xaric ji her kesî bêhtir ez hij te dikim. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got ya Umer, got heta tu ji nefsa xwe jî bêhtir hij min nekê, îmana kamil ji te re tune ya. Wextê ev hedîsa Pêxember aleyhîsselam ev gotina Pêxember Hezretê Umer sa kir, Got ya Resûlallah, got niha ji her kesî bêhtir, heta ji nefsa xwe jî bêhtir ez hij te dikim. Pêxember aleyhîsselam got, got aha niha temam en dereca îmana kamil ev a. Yanî wextê got tu ji nefsa xwe jî bêhtir hij min bikê, Îmana te tam a kamil e. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha got, Got heta ji bavê xwe, ji diya xwe, eqrebayê xwe ji her kesî bêhtir win hijm nekin, wi nagihine îmana kamil. Îmana we ne kamil e. Ev hedîs wextê eshabîye sa kir, zehf qedr û qîmet dane Pêxember aleyhîsselam û bi canê xwe, Bi malê xwe ketine xizmeta Pêxember aleyhîsselam de ji nefsa xwe bêhtir hiş Pêxember aleyhîsselam kirin ji bona ku îmana wa kamil bibî. Xuda Eze Wecella di sûretê Nîsa ayeta sêzdeha de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm. Tîlke hudûdullah ve men yuti'allaha Ve Rasûlehu yudxilhu cennâtin tecrî min tehtihel enhâru xâlidîne fîhâ ve zâlikel fewzul azîm. Sedekallâhul azîm. Xuda Eze ve Celle dibêje, Ew kesê îtaa Xuda bike, ew kesê îtaa pêxemberê Xuda bike, Xuda yê wa êxê cenneta da, ew cennetê ku di binê wa cenneta ra çem diherikin, nehr diherikin. Yê dewamlî di wan cenneta de bin. Çunku dewambûna cennetê belkî ji çûna cennetê diha xweştir a. Wextê miho di nav ni'metekî de bê, ew ni'met belîlî zemanek jê re hebê zêde ta'mê nadê miho. Lê belê wextê ku miho kete cennetê de û miho dewamlî di cennetê de bimênê hingî bi tam e. En xêra mezin jî ev e ku miho herê cennetê û ebedî di cennetê de bimênê. Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha gotiye, Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra bi Pêxember aleyhîsselam wiha gotiye, Temamê ummeta min yê çine cennetê, illa yê ku cennetê nexwazê. Eshabiya got Ya Resûlallah! Kî çûna cennetê naxwazê? Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha got, Ew kesê biya min bike yê çê cennetê, ew kesê bêemriya min bike wî cennet nexwestiya. Yanî eger miho cennetê bixwazê gerek miho biya pêxember bike, çunku tiştê ku pêxember anîna bi wehya Xuda ya. Xuda Eze we Celle di Quranê de gotiya, Ve ma atâkumur rasûlû fexuzûhû, Tiştê ku pêxember ji we re anîne wan tişta bigirin, Ve ma nehâkum anhû fentehû, Tiştê ku nehiya we jî jê kirî xwe ji wan tişta dûr bigirin. Îtaa pêxember îtaa Xuda ya. Îtaa Xuda çûna cennetê ya. Yanî wextê miho biya pêxember bikê, miho biya Xuda kiriya, însanekî biya Xuda bikê, Rebbê alemê yê wî bê cennetê. Xuda Eze we Cella îtaa Xuda û îtaa pêxemberê Xuda bikê nesîbê me. Xuda Eze we Cella ji temamê afat û nexweşî û bela. Me û ewladê me û ehlê mala me û memleketê me muhafeze bike, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.